تاوانا رافاندن و لشکرکردنا زاروک و جوانên jêr 18 salî ji aliyê PKK û milîsên PD ve ne bi tenê Rojavayê Kurdistanê tê encamdan. Lê Rojhilatî Kurdistanê jî PKK zarokên Kurdan direvîne. Bi neçarî tevlî leşkeriya xwe dike. Bi sedema wêyekê jî bavê zarokekê jiyana xwe ji dest daye. Li gorî jêderên Kurdistanî beriya çend heftiyekê çekdarên kecekê ya ser bi PKK ve Keça welatiyê Kurd Abdîn Nasrî ya 15 salî ji xelkê bajarê Sunne Ango Senendec li Rojhilatî Kurdistanê revandiye. Tevlî PKK kiriye. Abdîn Nasrî bavê keça revandî dixwest keça xwe bi her şêweyekî ji nav destê PKK rizgar bike û vegerîne mala xwe. Dema ku bihîst bû PKK ew revandiye û biriye bilindahiyên Kilatrazranê lê sînorê bajarê Sunne berê xweda wan bilindahiyan lê keça xwe geriya lê bi sedema tîbûn û germa havînê ji qehra jî dilê wî rawestiya jiyana xwe ji dest da.